Şevanên birêz li ser van mijaran û pêşhatayên dawî li Rojavayê Kurdistanê ez ê berê xwe bidim mêvanê xwe birêz Rêzan Şêxmûs Sekreterê Şepêla Pêşeroja Kurdistan Sûriye. Mamoste dem baş, spas ji bo beşdarbûna te. Pêşhatayên dawî hûn çawa şirove dikin? Armanckirina Zerganê û Til Temrê di vê dema dawiyê de nîşanên çi ne? Nameyên Tirkiyê jê çi ne gelo? Ez bawer dikim yanî dema dawî ev topbarkirina topbarkirina gund û herêmên Serêkaniyê û Til Temir ev nîşanek nû didê xelkê Sûrî bi tevayî û xelkê Kurd nemaze. Ev ez bawer dikim yanî piştî biryara hikûmeta Amerîkî ku leşkerê xwe ji Efxanistanê kişand, Îro rolek nû Tirk dixwaze bilîze di herêmê de. Ew dixwaze vê wexta ge alem bêhtir mijûl dibe di Efxanistan û çiro karibin kesê Efxanistan biparêzin û xelk ji Efxanistan derkevin. Ev rolek ev rewş tiştekî nû dê herêmê. Bi rastî yanî ev şer û ev topbarkirin û ev karê ku dibe Nakeve xizmeta ti kesî de. Heta yanî Tirk wek dewlet wextê ku bixwaze car dî jî kê nimûzec, nimûnê Efrînê yan Girê Spî û Serê Kaniyê di wan bajaran de pêk bênê wê tiştekî bi rastî wê tiştekî di aliyê mirovatî de kêmayî wê gelkî jî xerab bê. Tişta yanî bi rastî jî gelkî zehmet zehmet a. Îro xelk xelkê Kurdistana Roj. Rojava di rewşek gelkî zehmet re derbas dibin, nexasim li ser rewşa aborî, ser qutkirina kehrebê, li ser rewşa wayî ewlekarî, hemû wê şêweyê zehmetiyê dibihûrênin. Tev li vê jî kê îro ev gefê tirkî em me dibihîst, yanî berî niha gefin gelek hebûn, lê îro dikeve mijarek din, dikeve rewşeke din de. Nexasim yanî gelek. Yanî berpirsên hikûmeta Tirkî hin ev gef gotin, gotin yê ma em demek pêş de em ê karibin car dî gelek bajar wek armanc dayîne pêşiya xwe karibin kontrol bikin. Lê ez berê. Baş e. Mamosta Rêzan, li aliyekî Cebel Zewiyê li Idlibê tê armanckirin, li aliyê din li Rojavayê Kurdistanê Wekû di nûçeyên me de hatine Zergan û Til Temir û gundên bi ser ve têne armanckirin. Her wiha di van çar rojên borî de sê carin çar carin serkirde û fermandarên pkk û QSD'ê têne armanckirin. Dewriyên hevbeş têne birêvebirin, xalên nû têne avakirin navbera Tirkiye û Rûsyê de. Pirs di vir de ew e gelo eger heye bi hevguhertineke nû, muqayedeyeke nû di navbera Rûsya û Tirkiyê de hebe? Yanî te dît yanî di siyasetê de hemû tişt çêdibe. Nexasim yanî yanî piştî ku ev biryara ku Amerîkî ya xwekişandina xwe ji ji Efxanistan ev namekê dide her kesî. Û her kes gereke vê ca ji xwe re kûr bifikirê û zanibê çilo bercewendiyê xwe biparêzê. Ji ber yanî em hemû dizanin yanî îro heke Tirkiya bê, heke Rûsya bê, heke Amerîka bê, heke kî bê her yek ji wan ne yanî komelê xêrxwaziyê ne, her yekî bercewendiyê wa hene, her yekî dixwaze wa bercewendiyê xwe pêk bênê. Ez bawer dikim yanî dema dawî yanî ev şerê ku derdikeve heke li aliyê Cebel Zawiyê bê yan jî kê heke li aliyê Til Temer û yan jî kê li gundê Serêkaniyê yanî bi rastî yan jî heta li hundirê Efrînê de ev ev şerê ku çêbû yanî ev jî ev topbarkirina ku li hundirê Efrînê de çêbû hemû jî kê yanî dikeve xizmeta tiştekî tenê de dikeve xizmeta nearambûna herêmê bi tevayî de dikeve xizmeta her yekî dixwaze vêca nû cih cihê xwe li Sûrî de di pêşerojê de bêhtir cihê xwe qewîn bike. Lê yanî tiştê gêjmere herî giring ew e û gelo ka em karin em karin çi bikin di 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 miqabilî van tiştê ku dibin. Yanî îro Tirk em dizanin yanî Tirk wê wê bixwaze ji bo bercewendiyê xwe ji bo ji bo tiştê karê xwe wê gelek tişta jî bike. Li cem min nemaye xerîb ku Tirk bikeve kuja herêmê de. Lê li cem min xerîb e û em ê çiro karibin wek Kurd bi erkê xwe re bin, karibin mafê xelkê biparêzin, em karibin vê metirsîna mezin ya ku îro ketiye dilê xelkê de, xelk nema karê bi rastî jî kê yanî bi yanî em di xîlalê pêwendiyê ku em dikin. Bi xelkê me re di hundirê Rojavayê Kurdistanê de metirsînin gelek mezin ketiye nav dera nav xelkê de. Yanî ew birçîbûn ji bîr kirine, ew rewşa kehrebê û avê û hemû tişt ji bîr kirine. Mane vê ca ew ê çilo karibin xwe biparêzin. Bi rastî îro berpirsyariya herî mezin ew e li cem Emrîka û Rûsyayê karibin bi erkê xwe re bin. Yanî ev tiştekî gelkî Giring e. Îro hevpeymanek hatiye emzekirin di navbera Tirkiye û Amerîka ji alîkî ve, neqeba Tirkiye û Rûsya ji alîkî ve ge ev şer were rawestandin. Lê mixabin yanî ev şer berdewam e. Şer yê ku îro dibê di navbera Tirka û Qesedê de û ev ev topabarkirina ku dibê hemû jî kê qelenê wê nakê xelkê me, xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê didin. Metirsîneke mezin cem wan çêdike. Wan dihêlê ku bi çi şêweyî karibin Vêca jiyana xwe biparêzin. Ev hemû jî kê zehmetîne herî mezin in di pêşiya miletê me de. Baş e. Mamosta Rêzan, hevdemê Tirkiyê her car dibêje ku pkk li Rojavayê Kurdistanê heye û metirsî li ser sînorê Tirkiyê û ewlehiya Tirkiyê çêdike. Pkk yan jî PYD xwepêşandanan li bajarên Rojavayê Kurdistanê li dar dixîne û buhaneyan dide Tirkiyê bi bilindkirina wêneyên Serokê pkk Abdullah Ocalan û wêneyên alên PKK'ê. Gelo PYD çi nameyekê ji Tirkiyê re dişîne? Tu zanê nameya PYD'ê çi ye? Nameya PYD'ê bi rastî jî kêmetirsî nama ew a car dî ev nimûneyê Efrînê car dî dubare bibe di herêmê Kurdistanê de yê din de. Yanî wextê gi ev xwepêşandan li Efrîn derdiketin û ev sûrê, ev alê pkk dihatin hildan û ev sûretê Abdullah Ocalan dihate hildan û ev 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 yanî ev sloganê ku dihatin gotin bi rastî hemû jî kê yanî istifzazeka ji dewleta Tirkî re. Ev dewleta Tirkî berê li cem wênakê bercewendî hene ki karibê herêmên Kurdistanê bi tevayî kontrol bikê. Ji wan re yanî ew bercewendiyê wan e. Lê bi tenê ke ev tiştê ke çê dibin hemû dikevê xizmeta dewleta Tirkî de, dikevê xizmeta hikûmeta Tirkî de, dikevê xizmeta bercewendiyê Tirkî de. Yanî ez bawer nakim îro ev xwepêşandanê ke li dar dikevin û ev sloganê ku tên hildan hemû jî kê nakevê xizmeta kesekî de. Ew ê va slogana wê karibin çi bikin? Ew ê karibin bi wî şêweyê yanî ev daxuyaniyê ku derdikevin û dibêjin em qebûl nakin û em ê reddeke weke weke carê Weke carê serokê Sûrî digot, Hafiz el-Esed wextê ku digot em ê daîmen em ê bersiva Îsraîl bidin û di roja û di wextê munasib de, yanî ev ev bi rastî ev daxuyanî û ev slogan wê tênine bîra me. Bi rastî ez ne di wê baweriyê de me PYD yan pkk karibê yanî di bemberî hikûmeta Tirkî de bi wê hêzê wê leşkerî de karibê tiştekî bikê. Wê karibê berxwedanê bikê di wek Efrînê û Serêkaniyê û Girê Spî de lê wê nikaribê bi dawî vê nakê bikê. Îro Bi rastî ev slogan ez ti carî û ev xwepêşandan, ev xwepêşandan bêhtir istifzaz e. Yanî ev tênê bîra me. Di roja ku Tiltemir ge ev ev xwepêşandana gil Tiltemirê çêbû û dû re ew civat çûn di cihekî leşkerî de yê ku yê Qesedê de rûniştin û dû re hate topbarkirin, ev hemû jî kê Yanî ew namena namena ne baş in bi rastî namena Baş e. Mamosta Rêzan Mamosta Rêzan te behsa du rêkeftinan kir, rêkeftin navbera Rûsya û û Tirkiyê de û navbera Amerîka û Tirkiyê de. Li gorî wê rêkeftinê divê Qesedê 32 kîlometran paş ve biçe. Ev nayê wateyê ku eger ev rêkeftin cîbicî bû, tiştek navê xwe Rojavayê Kurdistanê di bin desthilatdariya Qesedê de wê nemîne. Û ew bajar yên ser sînor wê hemû têkevin bin destê Tirkiyê de. Tu zanê yanî yanî bi rastî ez dixwazim vê bibêjim îro yanî ev hevpeymanê ku tên emzekirin di navbera Tirka û di navbera Tirka û Rûsya di navbera Tirka û Amerîka de yan jî kê di navbera çi kesî de bê ew hevpeyman yanî tim û tim bercewendiyê di ciha têne pêkanîn. Baweriya min de yanî îro wek me got yanî berî kêlîkê jî Tirk li cem wê bercewendî heye karibê Herêma Kurdistana Sûrî bi tevayî kontrol bike. Lê yanî yanî îro bi rastî jî kê Emrîka divê bi erkê xwe re bê, Rûsya divê bi erkê xwe re bê, divê nema bihêlê yanî ev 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 tiştê ku dibin berdewam bibin. Ji ber qelenê wê bi rastî jî qelenekî giran e, miletê me qelenekî gelkî giran didê. Yanî îro yanî yanî em dizanin yanî belkî zêdeyî 1.5 milyon kes berê ji Kurdistana Sûrî penaber bûna îro yanî hêviyê wan hene gikaribin vê xelkê bi tevayî penaber bikin. Ez. Di wê baweriyê de ma ge îro ge yanî Emrîkî û Rûsî bi erkê xwe nerabin, wê yanî herêmê ma wê tim û tim di bin gefa de bin û ev istifzazkirina PYD yan pkk ji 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 Tirka re ev hemû jî kê dibin dibine rêçin ku ku Tirk diriya wan nake re karibin dewletê navnetewî pê qanî bikin îro xetereke pkk li ser sînorê me heye û giring e em karibin vê xetera henakê li pêşiya xwe hilên hemû jî kê yanî ev argument in yanî hemû hicet in li pêşiya Tirkî dixwaze wan derbas bike. Divê giring e Qesedê karibê va heceta nexê destê wa de karibê çareserî Lê belê mamoste Rêzan serkirdeyên Qesedê û yên Mesedê herdem banga cîbicîkirina vê rêkeftinê dikin. Yanî jixwe yanî ya herî giring ew e ku ew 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 hevpeyman divê bi cîbicî bibe. Yanî wextê ku bi cîbicî bibe yanî ew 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 hejmara ew hejmara mezin di herêmên Kurdistanê bikeve bin sînora PKK de yan jî ya efwan ya Tirkî de wê yanî bi rastî xelk yanî milet wê nema bimîne li wa herêma ji ber ew xelk wextê gava li pêşiya xwe nimûna Efrînê dibînê Di cem wanakê nema yanî mijar heye ku karibe di wan di wan topraxa de bijî jî kê. Ji me re herî giring ew e bi rastî jî kê yanî herêma Kurdistana Sûrî bercewendiyê miletê Kurd Sûrî de îro ew e weke me Encûmena Niştimanî Kurdî dibêje haceta me bêdiviyek me heye ku ew diyaloga Kurdî herê sêrî karibin li hevdû li hevdû bikin karibin bi şêwekî bi şêwekî vê xeterê li ser miletê Kurd rabe, ji bo ew projeyê siyasî yê ku danîbûne pêşiya xwe divê pêk were, divê îro yanî em karibin yanî ji ji tecrîba Efxanê, Efxanistan fêde bikin. Îro em nizanin heta kengî Amerîka wê karibe li Kurdistana Sûrî bimêne, heta kengî wê Rûsya li Kurdistana Sûrî bimêne, bes Tirk tim û tim wê bimênin cîranê me, divê em karibin yanî li gor bercewendiyê miletê xwe em karibin çareseriyeke siyasî ji herêma Kurdistanê re bibînin. Ji ber bi rastî berdewamkirina pkk û ev slogan û ev istifzaz û ev meselê wilo bêhtir dikeve xizmeta bercewendiyê Tirkî de û atmaê Tirkî di herêma Kurdistana Sûrî de û kontrolkirina wê ji herêmê re. Gelek spas ji bo birêz Rêzan Şêxmûs, Sekreterê Şepêla Pêşeroja Kurdistan Sûriye. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.